Miyeser mala Şabo em marûf in ku mehelatê me çadira henin û çadiriya em zû diçixulin. Yani ne ji niha di çadirê me me ji bav û kala standî û ji destpêka ku em rabûn bûn xwedî mesleha û xwedî şixul Taban ji bavê xwe mielimîn. Bavê me bêtir wek dibêje mieliman û dixwest wek dibêje em jî rajin wî karî û karê wî na. Karê bavê me me eciband. Me gişin ha malbata me giş ez û zarokê apanê xwe zarok û birarê xwe wana û zarokê apê xwe em giş em di vî karî dikin û karê çadiran. Û çadir jî tiştekî kevn e. Yanî zêde kevn e. Ji konê erebî berê û derdiketin koçeriya û heta îro jî çadir modêla wê şiklê wê na nar eşkalê wê na. Ji ber çi tiştekî fenî tiştekî alem ji xwe tim dixwazin çadir ne dibêjî wela îro xilas bû mideta wê na siba wê wê tişkî têkev dewsê çadir tişt nakev dewsa çadira dir. Bi xwedê çend sal êm çûçik bûm di vî karî de nin. Bes min çend sal nêzîka 35 sala ez vî karî dikim. Bavê min ew jî ji kevn de ma bavê min dibêje wî raş meslehê û berê jî wexta ku dişixulîn ser mekîna. Mekîne ne ev mekînê hedîsî niha bû. Mekîne gelkî kem bûn yanî ada wê na kêm bû. Ekter şî ca ser desta jî dişixulîn. Bavê min û apê min ev ev kar dikirin û em jî me da dû karê wan. Meslehê de ê herî kevn Helebî bû û û hevdû dan hevdû werisandin. Û bîdaet wexta got tê bîdaet ji derve tê. Eglebê bîdaetê ji derve ye. Û bîdaetin hene bîdaetin mesela wek niha ka şixulê Helebê ew jî henin miqellem in. û dikeve sînaetê de. Tiştê berê kevn ew çûn. Yani wexta got digo wela bi ser destan mê bidirûn û mê bikin wek konê erebî wana ew çûn ji bedêlê wê ne konin dihatin. Çi kon dikevin çanta de dibin seferî dikevin siyarê de ji ber ku berê elem bi traktora diçûn bi siyarê mezin diçûn rihlata siyare kêm bûn. Ê aneke elem giş bûn bi xwedî cê bi xwedî teksî. Îca em çi dikin em dixwazin bi qedrê imkan ku çûçik bibe û tê ke bagaja siyarê û nefs li wext jî goxta ku bê vegirtin konekî muretebî ku xişik bê vegirtin. Bîdata ku ji mer tê, tê ji Helebê tê û Şamê jî hind tên bes ema ê a Kurdistanê ew jî Sînê tê. Tê ji Kurdistanê ji Kurdistanê tê vê dekê. Bîdatin hen li Tirkî ew jî new'ê wê na çêtir ji ê Sînê. Em wê jî dixin nav bîdata xwe dişixulîn ke bi meslehê de. Ana kom bi şikil am nebuhanin yanî dikare bêjî ji 40 dolarî hey heta 100 dolarî ê ku em wa çê dikin û ê ku ji derve tên ew sînînin tesmîma wê na tê ji 125 dolar heta 200 dolarî tê. Û ji cilkê folklorî ew jî modêla wê bi xwe nar. Modêla wê na tim heye mewcûd e. Îca dem in. Wextin jê derdikevin mesela vê salê derket zêde bû dem in jê kêm in sal in jê kêm in. Bes exlebe yanî modêla wê û şiklê wê na nar. Çi heye li vê dekê tesmîma wê nav cida ye. Îro tu tê tu dibêjî ka em ê medak erebî çêkin ya em ê têxin bikin wek folklorkî di mal de deynin, di salonê de ya mesela di hewşê de em wa çê dikin tişkî xweşik derdikeve bi rastî alem jê kêfa wa tê ku teswîrê de teswîra hefelata de.